Mezarê min eve ye ha. Eve mezarê min ha ve. Min kula bejnekê kula eve hema tê salan rake min zana tê da. Eve. Ba zullixiya wê min çêkiye sal çoy reş mînane ew sal ew taşê tenê. Ez roja mirim ez mîna bîra xwe heke neynava me ev îşî he nedikir ha. Ere wellahî. Aha çi pirîket ve bî benim bû min nasînin ha. Pirîketekê jî bû min nakerin. Aha salê xwe jî min çoy reş înane. Aha hemû tê min rake min dane tê da. Darikî min danane ewan darika tê hişken ez bimirim tu zane. Ezîzên têvan dakar hişke am nazana. Bêpare kimse naxebitin. Kes bêpare çi qedar av nade te. Xêra xwe xêr nema. Ew insan xwe lazî ne. Hatı bîne. Me ew darek av dana, ew mêşe çêkiye. Allah Teala inşallah inşallah bite nesîb inşallah. Bakur, bajarê Wanê. Rojek ji rojan. Ez rex kêleka behrê diçim bo navçeya Wanê ya jêhatiya xwe we navdeng Edremîtê. Ser rêya min kesek rawestabû. Nesiheta bavê min bû, çi kesê nîveka rê de nehêle. Ji ber ku rojekê ew kesê te hêlayî nav rê, dema tu pişt xwe ziwiri di xwe dibîne. Îro te heye sibê nîne, dinya dor e îro tu sibê ez. Lewre ya me kurdan jî ew ê pêk tînît. Ferqa kurdan û gelên dê ew e, însaniyeta me, kemal merîfeta me ye. Ber vê çendê rawestam min ev kes hilgirte seyara xwe. Di mirinê netirsim. Na. Me hema yek cu hewalekî ye, min mezarê xwe kulwa, min libêsê xwe kiriye, aha min hazirê kiye, min darikî bi xwe danane, aha min cihê du donima erdê weqafê kiye axac, kiye baxçe. Rewşa wê kesê ya westiyayî û bêhal her tişt digot. Me bo insanetiya xwe ew kese siwar kir, lê belê dîrokek gele balkêş derkete pêşiya me. Wê gavê ez dizanim mamo ser goristanê tê diçît bo mala xwe. Ne tenê îro her rû diçîte nav goristanê paqij diket, awê ve rêşînît fathekê didete ser qebrê xwe û hemû mêriyan dîsa zivirît heya rojek dî. Navê wê Hecî Bayram e, emrê wê 80 borî ye. Eslê xwe yê gundê Şaxê ne. 60 sal berî niha gundê xwe berdayne hatine Wanê rex behrê cihek xwe re çêkirîne. Ew cihê bêdar û hişk dara fêqê çandiyê kiriye rexek bi heştê. Her tiştek destê xwe ve çêkiriye, zarokê xwe mezin kirîne belengaz nehêlayne. Dema emrê vê tête pêncê saliyê idî bo axireta xwe kar diket. Destpêkê çît bi xwe nav goristanê cihekê kevş diket û zûretê xwe çêdiket. Ber tenişta xwe jî bo dayika xwe babê xwe jî zûretekê çêdiket. Mezarê min eve ye ha. Eve mezarê min ha ve. Min kula bejnekê kula eve hema tê sallan rake min zana tê da. Eve. Dura hemû derên goristanê daran diçinît, goristan dibîte baxçê gulan. Baxçê cenetê bîn me te. Ya Xwedê îde kusa mezin bîne ha. Ev dorê hev kusa sûr bîne. Lê ez çiya bî ha. Hema bûş bi bûş ha heve. Bi kulana heme min danan ew îde kusa qadim bîye ha. Belê. Eve güz e ha. Ece güz e ha. Cîzê mezin e belê ya. Dor hemim ba hemim donan eve. O qeyşîn donan ya hema dokine tê da. Eyvallah. Aha. Aha. Em çav vê derê şemsî tut heye. Em çav bidin şemsî tutê jî. Sugî heta de verê hemin danane o ağaç. O şemsî tuta min danan de. O şemsî tut zercin diye vêca. Miletê birine bînte xwara ve. İşte dana. Belê. Çi dara ev? Sugî de şemsî sudî. Şemsî süs. Süs ve. Ya süsiye. Ya süsiye. Biye ya süsiye. İşte çi dar dana nereye? Ama çi hebe min dana. Çi hebe heta de berî ew dere ebe hemin dana. Çi cire dan? Nû wan çi ye? İde ağacı, qeysi, sêv, üzüm, sugûd, te çi bê min danan diye. Ceviz. Ew min çataxê înan diye. Heme min hûrî kiriye torbe de înan hatiye. Çatax de getirdim. Mamê Bayrem ewe sih sal e hero diçite nav goristanê, ewilê fatîhekê didete zûretê xwe yên xalî dûra goristanê ew didet dîsa wegerîte mala xwe. Niha tenê daxwaziyek Mamê Bayram maye. Hindî hêj nemiriye bo kurê xwe yên piçûk jî dawetekê biket, bizewicînît û idî xatira xwe wê dinyayê bixwazît, biçite ebedîtgaha xwe ya esil. Dema selam aleykum. Baş ki bada xweş e. Ne xweşim barke dê bimim nema. Ya em hemamê dê bimînin. Dîna min têşe, pişta min Merhaba. têşe. Xwedê xêra qebûl ke. Dê baş e. Elhamdulillah Xwedê jê re. Dê baş e. Bila baş e, Xwedê ne xweş e. Mamê min hêj te nemire ez se sala mezrê xwe çêkiye tu çi dibêjî? Baş kiriye. Mêvan baş e, Baş kiriye, gele baş kiriye. Mezarî ka be nesîbî kî. Ka bi te nesîbî kî. Ne ez bê beyat em tê dey min. Ne. Tu çi? Emel emel baş û mezar baş e. Emel baş ne. Çendî kul û mereq û derd û elem û cefayê min li darê dinyayê zehf bûn, gelek bûn. Ji. Derdê feqîriyê re beno şişqê Êvara min û we dirûştin nemawa. Xwezîka ji xêra xwe dere denê min ê biradarem Min ê rûniştam berî çendikî çend sala bi halê xwe bigotam. Ax ax li wê naware li wê. Belê, ew roj hatibû, kurê xwe dizewicînît. Daxwaz û mirada Apê Hecî Bayram hatibû cih. Ber vê çendê rê diçim bo gundek navçeya Şaxê. Gelî temaşewanan her insanekê yanî her dayîbabekê miheqeq xeyalek wê heye. Daxwaziyek wê heye, micadelek wê heye. Yanî her babek, dayikek hez diket hindî ser vê dinyayê, ser dinê û bo zarokê xwe her tiştekî danêt, pêlît paşanê emrê Xwedê bike, bimirît. Daxwaziya herî mezin jî ew e Ya baban dayikan zarokê xwe zevicînî dawetê bo biket. Êdî daweta kirî te tu keyf keyf an. Ebî xwe dest keyfim bêjim hema ew jî gehte miroza xwe bes e. Em çûne bû hacê. Em min gote melo melo got parê û kurkê tu danê bû daweta û paşê tê heştek hebin. Me 20 milo dana lê erorê bacanaxê min em çûn. Me got bimirin ew para Dena zata kurkê. Niha îro em ber xatira du cahêrêt me, du ciwanêt me em xir bûyne, kom bûyne wê derê. Hem îro nîşane ye hem jî xenê ye. Kiçka me Nêrgiz, kurkê me Weysel îro êdî pêngavek bo jiyana pişt nihe, jiyana eslî pêngavekê tiwêjin. Yanî kakanê xelkê kakanê kî derê hatine kakanê hûnê kî derê ne çi milet in? Kakanê em baxliyê giravî eşîratê ne. Giravî. Belê hema bavkê me ne giravî ne. Hema axayê me girawî eşîratî ye. Hûn hatine nav girawiyan. Belê. Çi derê hatine bab bapîrê? Bab bapîrê me esil din wi gunde ra bîne. Wi gunde. Belê. Belê bab bapîrê min xwe wi gunde da bîne. Berê navhendê wî ne, navhenda Şîvreşê em bêjin kurdî Şîvreş, belê Şîvreşê hatine. Yanî eslî we mal melayî ne, şêx in, Nexê em ne şêx melayî ne û em cih hema evdê Xwedê ne û ne şêx in ne mela ne. Me ev dinya ha wiha sazanî. Hema ev dinya ha zanî çawa ne? Hema çi kesê kêy xwe hati, kêy xwe hatiye, kêy xwe nehati, kêy xwe nehatiye. Yên he qelen jî hene, yên he mesela ji xwe molê xelqê xirab dikin. Yên he molê xelqê xirab dikin. Çi tiştin hebû bo bê zoban nahêlin. Bêjnê tu dê hinde zêran bîne. Senanê bira bêjnê tu dê hinde pare bîne. Tu dê yataxa wê û da wê û mala wê û ayrî ke, babê rût ken, dane dere hanê ne. Aha, kurê babê veht ken, biştê kiça min here dere ho, ho têlne açix lê derê. Çi tişt û babê namîne te. Yanî malê Malê naçêken, malê xira diken. Belê, malê naçêken, malê xira diken. Roja ewilê hema kusa, kusa îro honê tên dibêjinê, ro bi here dera honê ne, kiça min tê ayrî bit, xaniyê wê ayrî bit. Ma xelk kiça xwe de dibêjtê kiça min, yuwa te dergîş bî, yuwa te dergîş bî. Ha, tu çû ew bo bavê te bit, ew da da te bit. Kurê û mêkê birayê te bit, kiça wê xwişka te bit. Ev edalete dev kes me îro nemaye. Hemo berê wesa nebî 20 salan mane dev yê du. 20 salan mane dev yê du. Hemo îro honê ne ev tişt nemaye. Mesela bey mala da çend bûke mane dev yê heta sal. Wellahî ez birayê xwe mane dev yê du. Rehmetiyê bavê me emrê Xwedê kiribî ez birayê xwe pênc şeş salan mane dev yê du ez çûme eskeriyê jî hame ve birayê min jinka min jî xwedan kir Xwedê rehma xwe li doy bavê te û evdê Xwedê biket yanî em baş bîn. Bike bike ambarê bike Qîçke qirike doke papîke Tacil kerkeren wero nosîke Macil kerkeren xupa nosîke Ka navê te bixê dayika bikî. Navê min Helîma. Me to Helîme. Labê. Ew keçika te ya çend ye tu deşû? Ya çorê ye. Xilas bûn? Erê wala xilas. Kurê keçî xilas sûna. Peki saeta te xoş bît. Daweta keçika te da te hem stran gotin hem jî keçika xwe da şû. Ê Xwedê min bi kurkan got keçikê min jî bi kurkan em ez bîn bu hemû jî bêj. Ferq cuda her nîne. Ferq çi ne Xwedê keçikê min ser kurkan dane. Ez keçikê xwe ser kurkan da digirim. Zaten keçik nazdar e. Erê Xwedê keçî. Bereketa malan e. Keçî dilûvan in, keçî dilsoz in. Kurî dema jinkê xwe eynan xilas bî çû. Kurekî jinkê ne, yê xelkê ne. Ne? Ema kiçik dayî bav in. Erê wallah kiçî baş in. Kurî jinî dibe. Belê. Kiçî jî camêş dibe. Ha xeber mezin bû ha. Kurî hoşa diyonek te dihêla gur dibe. Belkî dilê te nasojî ne? Belê Xwedê dilê min sojî, ku nasojî. Hey bîke bîke nazarê bîke Hey bîke bîke ezîzê bîke Zib bigirim. Belkî bûkê dayika te gotin nazdarê bikê. Te nazdara dayika xwe yî? Belê nazdarê dayika xwe me. Rast e. Niha zor e meselê wê gayê bo te zor e an ne? Tabî zor e. Rojekî heta zanî tê rojekî biçe. Tabii dayik keç hakikaten bu an gele zehmet e. Were mazin ke dilê xwe Ca her rojekê bide şû avere xwedê dayik. Çi te? Arkadaş bir hem arkadaşı. Havalı te. Erê wallah. Erla te havalı mı be, doy havalı mı be. Day hevala me bere, day hevala me bere. Sê salan beje kirin, dayê kurê bi heval birin. Hey an va bêjim. Hêdî hêdî bêje. Lê te xwedê te zor bêje. شیر و شربت چکن شیر و شربت چکن سر بوکه کم دست زوفه کم. Yani tu bêje min data û kurkî jî kir. Erê wallah. Êdî ez bimirim jî. İnşallah. Min çi ew nîne tu. İnşallah ew ew yekî ber derkevit îşê me xullat inşallah Xwedê me efî ketin. Peki mamê Bayram çoy te pê destê xwe zûretê xwe çêkiriye. Belê. Yani te yê bîstî çi hate fikra te tu natirsi? Ne natirsim. Heme hewalê kiye. Me hewalê padşahê kiye heme. Erê wallah. Padşah gelek qewatî ye. Hema tu tu dewamê endada xwe bixwaze te çiqas guneh jî kibit çiqas guneh kibit dîsa tiştê te efî kir. Heme destê wî dane. Her tiştê destê wî dane. Çawan derbas bû emrê te? Baş e. İşçilik me kir, işçilik. Hê ew zaman xweş bî, feqîrî bî, insanê kevin hebî. İnsanı o zamanı zehf bî. Niha zaman zehf insan halê xwe razî bî. Niha halê xwe razî nînin. Te veysetê xwe kirîne? Erê, me bûçe kiçik kurî heme heme ortax e. Ez kiçikan ayrî nakim, tu zanî. Aha heme ortax, me gotî heme yê we hemîşkane nefirûşin, sadiqê neyne ji edemî tu milkê xwe nefirûşin, heme dilê ye. Xweza heme bav şi bite mam. Erê wala aha bêja. Yani çünkü kiç kur ferq nake ne? Belê, ferq nake. Ez bedela hindê, bedela hemî ez destî te miştim. Duayê Mamê Bayram Xwedayê xwe xwastî hatibûne cih. Niha êdî hêviya roja mirina xwe ye.